her qonaxeke civat û welat tê re derbas dibe, hunermend bi berhemên xwe hewl didin ku guncaw bin bi wê qonaxê re û bibin zimanê xelkên xwe û êşa wî ji cîhanê re nîşan bidin. Her hunerek û her hunermendek bi karîn û şiyan û hestê xwe çi li hundirê welat û çi ji derve be. Hunermend Hêvî Murad di riya stranekê re dixwest destpêkê hestê xwe wekû penaber û ji alîkî din ve ji bo êşa gelê xwe nîşan bide. Min ev klîp ser penaberiyê çêkir ji ber ku ez jî penaber im. Ji ber ku gelkî zor e û êş e ku îro mirov ji welatê xwe derkeve were welatekî ne zimanekî ne kontorayekî rastî gelekî gelekî zor e. Hunermend Hêvî Murad xelkê bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê ye û ev du sal û nîv in li welatê Elmanyayê penaber bûye. Hêvî dibêje ku nameyeke ji cîhanê re di riya strana min re heye. Ku bi qasî miletê me ji zulm û zor û zehmetiyan re derbas dibe. Ez dixwazim nameya xwe bigihînim tevayê cîhanê ku zanibin ev rewş eva bi ser me de hatî gelekî zehmet e, penaberî gelekî zehmet e. Belkî hestek wa çêbibe ku karibin vê rewşa xerab bigihînin dawî. Amadekirin û çêkirina vê strana li ser penaberan hêvî dibêje ku grûpa wan ya muzîkê karekî zehmet kir ta ku amade bibe. Ev kar em hemû arîkar bûn bi hev re ji ber em bi dawî bikin bi helbestvan, grûpa teswîrê, Zoom Studio, Saeta wa jî gelekî xweş meret ew jî diabî. Gelek hunermend û stranbêj û helbestvan di dema şer û êş û zehmetiyan de hewl didin ku li gorî qonaxê bin û nameya mirovî ya hunerî bigihînin. Lê pirs ew e ku hunera kurdî li Rojavayê Kurdistanê di vê qonaxê de gihişt asta êşa milet yan na?